Were! Qewet bê textor. Te çi jê qewet bê ne qewet bê? Ka bêje çi derdê te heye? Law ez bêhemdî nehatibûm nexweşxana dîna. De biştexile! Textor, ez nexweş im rovîkê min têşe. Ka bê bi Xwedê. Min got qey tu hatiye nan ji me bikirê. Textor, ez tu dînî? Na, ez Muhîddîn im. Bi kena. Tewbe estexfîrallah. Here tehlîlê hinavê xwe bigire û were. Qewet bê, textor gote me here tehlîlê hinavê xwe bigire ya. Silav ji qurtîkê û here tuwaletê. Tê nîvî tê me, nîviyê dî tê tê textor. Her tişt qedir bûye law, leva dikin. Dikana xwe qotîkê bide me. Vê dê nemane. Ka ez ji ku bînim? Her yeka xwe bibîne. Ka ez ji ku bînim yeka xwe? Keçikê, ka wê qotîkê bide ji te şekrek. Ya kindika ka 20 şekir e. Serê xwe xwarê, ka bide. Ya dê wî zilamî qotîka min dizî. Tam tam nekirî ji te re. Ka ez ji ku bînim? Heba yeka. Weylê hineka qotîka min ê ava bacana diziya. Keko qewet bê ev tuwalet ku de ye? Tê çikê li tuwaletê? Ma insan tuwaletê çi dike ez ê bo kê lîzim tu nayê? Şo! Abê nexeyda va peşokek derketiya navê wê Armînsa ye. Berî gotarê tuwaletê tê piçikî li paçikî kê tê deriyê tuwaletê paqij kê da qene mikrobî te negirin. Newlo! Erê. Ê ka tuwalet li ku de ye? Berê xwe bide vî alî hara. Abê da destê zaroka negihê de qurban. Tamam tamam. Were abê Armîsa qirêja wê 10 sala paqij dike. Texto. Çawa çêbû te tu şikiriya? Xwedê ji te razî ka nexweşiya em bêje ev saeteke destê te de ma tu qentarî tu diweznî. Him, ev te zelq kirina. Na tu ji bê nexweşiya insana, tu ji bê ya heywana. Here ba Baytar Mihemed Emîn. Ê tamam. Baytar Mihemed Emîn. Ê tu nehatî vê dê dengê zelqê te hat. Baytar çî me heye? Tu bi êşa mirîşka ketiya. Ew çilo ye? Êvara zû dirazê newlo? Erê. Sibeha jî zû şiyar dibê ne? Erê. Û ez niha hêlînekê li vê derê çêkim tê bê çi? Qit qit qideq! Hewayê meyzê tu bûye mirîşk, ser xêrê bê. Baytar tu Emîn î? Na, ez Mihemed Emîn im. Bi kena. Yaw de bisekilo, ne wextê heneka ya, ev nexweşî çawa gihaye min? Ev nexweşî bi nifirê dê û bav digihine yekî. Ka ma çareke wê nîne? Kurdên Sêbînê, Cizîrê, Amedê, Colemergê heme hatine ba hevdu got mê vê meselê hal kin. Yekî got fekê min, ê dî got bilîsan oxlim, ê dî jî got hûn çi dibêjin? Ji kurmanciya hevdu tiştek fêm nekin û çûn. Yanî got ez kin bibirim çara vê nîne. He hêka te ket hêka te. Taksî! Qewet bê abê. Te derî şikand. Tê çi kok? Abê ez ê çime malê. Li kîjan gundî ye? Girberaza. Te gotin beraz ulen. Abê bi xwe dêna navê gundê min Girberaza. Gotin çi aliyê Cizîrê li milê çapê ye gotin çi aliyê Nisêbînê li milê rastê ye. Em gihan paya be ji ereba me. Abê te hê erebe neşixulandiye. Min ji nû ez hepsê derketime min aciz neke. Abê min o xwe neqehere ya. He vam gihan he vam gihan gihan. Evî têra xwe himaq e. Abê hatê di viro çê. Zelqê te ereban behdilan. Abê nexeyda Armîn saheya. Dîwarê xaniyê te çekyatê te çaydankê te marşê te qultixê ereba te kîrêca cama te yanî hemû tişta tu bikarib Armîn sa paqij bikê. Li Sêbînê, Hezexê, Cizîrê û li Midyadê tê firotin. Xaniyê ku bi Armîn sa paqij bibe cîranê wê zexel wê halo bêjin. Bûka Şemso ev xanî bi çi paqij kiriya? Îde hûn ê bêjinê hûn ê bê bi Armîn sa. We de baş e baş e. Kêfa vî çima hat? Tam abê min payaka. He he rapor tevlî hev bûne. Hêdî kala te guhên peqand. Ku raporê te û mirîşka ziraetê tevlî hev bûne. Çi? Tu ne nexweşî. Ka çima zelqat kirin axwe? Ê wela eyn psîkolojiya qûna te xirab bûye.